Heman birayê min do el cemî do mûdî do mûdî wî reqem dan min got telefonî malbatan bike li hefsa Helebê de birê li hefsa Helebê de. Îro me çend heb berdan çend hebê Kobanê ji heta me berdan. Heta peran li wan nikar telefonê derbasî indir bikin a. Ev rêbazeke nû ya simsariya li ser hêviyan e. Vê carê di bala wan de hêviyên malbatên dîlgirtî heye. Heman birayê min wella lazim heta tişkî ne di wan telefonê derbasî indir nakin a. Etên bu çavim alemê heta 15,000 dolar dan heta zarê xwe berdan ji ji Amûdê a. Êş û hêviyeke rastîn a malbatan heye. Li pêşberî vê jî nasnameyeke qirêj a sextekaran jî heye. Min ev serê dayika min bi xwîna şehîda. Bûyê Qur'ana min ji te şadî, bûyê Qur'anê tişt li dayê te tune. Piştî şerê meha Çile li herêmê Rûdayê gelek şervan dîl hatin girtin. Meh derbas bûn. Lê hîna jî malbat li benda agahiyeke ji zarokên xwe ne. Pevguhertina dîlgirtiyan dewam dikin. Lê ji bo hin malbatan nezelalî bi dawî nebûye. Û niha ew hêvî bûye beşeke ji lîstika qirêj a hin kesan. Walla rewşê xwe baş e elhamdulillah baş baş e. Bes gor gor wan jî bira malbata min got min ji wir derxin. Fêm kir çawa îro hinkî Kobanê me wan berdan birayê min. Heta got jî hevalekî wî elewî pê re bû sahil bû tamam. Ew ya şehîd ket û ya bi wan re. Hinekî lêkolîn dikin, malbatekê dixin bala xwe û vê carê hunera xwe ya simsariyê bi kar tînin. Heman birayê min do el cemî do mûdî do mûdî wî reqem dan min got telefonî malbatan bike li hefsa Helebê de birê li hefsa Helebê de. Erê wala do mûdî birayê min do mûdî do min hinek berdan û îro ca cem malbatê xwe jî difêm bir çaş bû. Li hefsa Hemayê qismê erhab heye qismê erhaba de yî. Teqrîben 19 heba hîn tê dimanin. Destpêkê çend agahiyan ser zarokê wan didin û dixwazin baweriyê çêbikin. Xwedê min nexwest wilo meselê ji xwişka te tamir bêjim, birayê te birîndar bû. Temam. 24 saeta li erdê mabû, zikê xwe birîndar bû, pişta xwe di deskê wî di qolê xwe di ew bû. Wedayî pir nexweş bû, elhamdulillah ana wedayî baş bûyî û li hefsa Hemayê tamam. Ca gotî telefonî malbatan bi wilo min telefonî malbatê kir birayê min. Tiştek pê tune silamet e. Tamam birayê min. Piştî vê xefika pereyan dest pê dike. Dibê pera neşîn, dibê saet şeşa, dibê sibê ji war sûre ta bişîn. Jê dibê sibê ji te pera bihewlînim. Mesela 700 dolar bi 800 dolar bi tamam. Bira bilê te bi şertê min Ferîdê pêr bişte sûr sûra û bê bira mihamî birê min berde. Dema dibîne hîna malbatan tam bawer nekiriye, vê carê hîn zêdetir dike û xwe weke xizmê kesên tê naskirin dide nasîn. Eslê min ji Qamişloyê bes teqrîben 30 sal ez li Hemsê rûniştim birayê min. Ortam û partî nexweşî piçkî. Te fêm kir çawa bû? Ez ji mala Hemîdê Hecî Derwêş im. Heba ji we re hûn çawa ne? Lê belê malbata Derwêş ji me re piştrast dike ku ew vî kesî nas nakin û dixwazin malbat hişyar bin. Şexsek heye bi wer diştexile li ser navê me dibêje ez merivê Stas Hemîd im Hemîdê Hecî Dewrêş. Ev ya bera sîqeta we pê neyê, ev ya zilamkî deroçîn e, ne em wî nas dikin, ne em zanin kî ye. Nesab, muhtal, deroçîn e. Dûrî birevin û lê gudarî nekin. Sextekarî li wir jî nerawestiya. Belgeyeke nasnameyê û wêneyeke ji malbatê re tê şandin û dixwazin pere bê şandina ser hesabê vî kesî. Balkêş e ew belge jî ya niştecihbûna Sûriyan li Tirkiyeyê ye. Ji ber vê yekê çîrokeke sexte, girêdaneke sexte û niha jî bi rêya nasnameyeke gumanbar daxwaza pereyan tê kirin. Hêzên asayîşê û rêveberiya herêmê hişyar dikin baweriya xwe bi tu agahiyên nehatine piştrastkirin neyînin. Ji ber ku vê carê hêvî vediguhere xefikên.